Ji navenda nûçeyên Orient News zêvar baş temaşevanên hêja dest pê kem herin ser nûçe. Li Kobanê rizgarkirina gundan berdewam e û li Qamişloyê di navbera şervanên YPG û çeteyan de pevçûn. Bi beşdarbûna El Partî civîna lêvegera siyasî li dar dikeve û mijara dûrketina sê partiyan ji ENKSê bê çare dimîne. Serokwezîrê Tirkî dibêje ku operasyona aştiyê bo çareserkirina doza Kurdî li Tirkiyê berdewam e û şandeyek ji Parlamentoya Herêma Kurdistanê digihe Amedê. Li gundewarê Kobaniyê hêzên YPG û YPJ çar gund rizgar kirin û mîrekî DAIŞ'ê yê bi navê Îsa Ehmed kuştin. Li gorî jêderekî leşkerî ku pevçûn di navbera şervanên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de li ser sê aliyan de û derdora si ta 40 kîlometrî qewimîn. Hevdem jêderekî meydanî ji ketîbeyên Şems el Şemal ragihand ku çeteyên DAIŞ'ê nûçeyan belav dike ku Artêşa Azad wê li gundewarê Kobaniyê komkujiyan pêk bîne û ev nûçe ne rast e. Her li Kobaniyê hêzên Pêşmerge li gel hêzên YPG di şerê DAIŞ'ê de berdewam in. Her wiha ew li gorî biryara ku di Parlamentoya Herêma Kurdistanê de hatiye standin ku hêzên Pêşmerge wê sê heyvan li Kobaniyê bimînin lê sê heyvên wan bi dawî hatin û ew hîn li Kobaniyê ne. Ji aliyê xwe ve Fermandeyê Pêşmergeyê Kurdistanê li Kobaniyê Muslih Zêbarî li ser vê yekê ragihand ku me dizanîbû ku Pêşmerge dê sê heyvan li Kobaniyê bimînin lê sê heyv bi dawî bûn û em li benda fermana Serok Berzanî ne. Piştî rêzgarkirina bajarê Kobanê ji destê çeteyên Îslamî, mijareke dînê derkete holê, ew jî bermahiyên wan çeteyan ji avahî, trombêl û her tiştê mayîn kirî. Li alîkî dîn, pumpe û hawn ku ta nuhan nehatine teqandin, li kolan û gundewarê Kobanê belav bûne. Xonî gundogî lexem kirine, misînê çoyê lexem kirine, selehiyê ovê lexem kirine, tirmizê ovê lexem kirine. Yanî tiştek di tiştî hone teweqe nokî ku lexem kirine wan wilo kiriye. Îhtîmale tu herî têkevî malekî qêpivekî qopî lexem kirîbê. Bi televîzyona de girêdayîne, cerê xozê lexem kirine. Ev yek bû sedem ku ta niha bi dehan ji welatiyên sîvîl û hêjmarek ji şervanan pakrewan bibin. Çir enî her tiştî lexm kirî, milet nikanê bimeşe, enî ku tehpêle tu nizanî pêle çi kî ku kê çi biteqê. Heta bê dînî pêr yek çû gundê xwe, enî qopî xwe vekir neteqî, qopî birê xwe vekir teqî, enî tu nizikanî enî meş di Kobanê de pir çetin e û pir zehmet e. Ji ber wê jî Serokê Desteya Parastinê Ismet Şêx Hesen û Berdevkê Fermî ya Kantona Kobanê Mehmûd Beşar kongirekî çapemenî li dar xistin. Tê de Ismet tekez kir ku piştî rêzgarkirina 130 gundî ew hewcedarî alavên ku cihê mayînan nas bikin. Em bi hacetî cîhazê elgaman in. Lê hema rojê hîro ku demê me dest bi hemla paqijkirinê gundan kir, hîro me dît gundê me der dorê 400 gund e, 380 gund e ku heger hemû gundê me wanî lixm hatibine çandin, em pêwîstî me, hacetî me bi hemû însanê hane ku dixwazin piştgiriya Kobanê bikin ji halî rakirinê elgaman de. Em dixwazin dengê xwe bigihîne cîhanê û ê hane ku kanin werin piştgiriyê bikin ji halî elgaman de em wan dawetî Kobanê dikin. Her wiha Mislim berdewam kir û got, Dibe sazî û dezgehên pispor di rakirina mayînan de alîkariya Kobanê bikin ji bo jiyana welatiyan ji vê bi vê biparêzin. Dibe civaka navnetewî bi erkê xwe re be, ji bo ev derên mayînkirî paqij bike, wek ku piştgiriya YPG û YPJ'ê kirin û nehiştin Kobanê têkeve bin kontrola çekdarên Îslamî. Welat Bekir, Orient News, ji bajarê Kobanê. Li gundewarê Qamişloyê şervanên YPG operasyonek leşkerî li dijî çeteyên DAIŞ'ê li ser riya di navbera gundên Masûse û Genamîrî pêk anîn û di encamê de wesayîtên çeteyan hatin têkşikandin û çeteyên tê de hatin kuştin. Li gorî daxuyaniya Navenda Çapemeniya YPG ku li ber gundewarê Qamişloyê firokeyên hevgirtina navnetewî bargehên DAIŞ'ê yên nêzî Şeddadê topbaran kirin û di encamê de gelek kuştî û birîndar ketin. Ji destpêka şoreşa Sûrî ve û ta roja îro mîlîşeyên Îranî di alîkariya rejîma Esed de bi awayekî zelal dihatin xuyanîkirin. Lê vê carê mîlîşe yên Îranî derbasî bajarê Hesekê dibin. Derbarê vê mijarê nûçegihanê me Ciwan El Kurdî ev rapor ji me re amade kiriye em temaşe bikin. الدبابات والآليات الثقيلة والمصفحات الإيرانية تتجه باتجاه الشدادي. Tevlîbûna Îranê di şerê li dijî miletê Sûriyê û alîkariya wê re ji rejîma Esed re nemaye veşartî. Lê niha ew dikeve nava bajarê Hesekê û rola wê nemayî tenê rahînerkirina çekdarên mîlîşiyeyê berevaniya niştimanî lê gihaye avakirina mîlîşiyeyên taybet bi xwe di bin navê El Quwet Darîba. Her wiha bi serkirdeya zilamê yekem yê Tehranê Fayiz Ennamis. هذا اشتراك الحزب الثوري الإيراني في المعركة مع النظام الأسدي. Û li gorî hin jî deran nîvîsgeha taybet ya vexwendin û tevlîbûna xortan li vê mîlîşiyeyê bi rengekî fermî vebûye û navenda wê li kolana El Newamis li taxa El Mehetta li bajarê Hesekê ye. Hêjaye gotinê û li gorî hin nûçeyan hejmara vê hêzê gihaye bêhtirî 10,000 leşger. Her wiha 60,000 leyreyên Sûrî her heyvê gihêşte her çekdarekî. Û tê dizanîn ku piştgirtiya vê mîlîşyeyê ya madî û leşgerî ji hevgirtina şoreşgerî ya Îranê ye. صناعة روسية وها هي. Her wiha hêjaye gotinê ku avakirina vê mîlîşyeyê li dar ket bi taybet piştî serketina hêzên YPG'ê di şerê dawî de di navbera rejîmê û hêzên wê de û di navbera YPG'ê de. Lê pirsa ku niha li kolana Hesekê dibe çi girêdana avakirina vê mîlîşeyê bi qelsbûna hêzên berevaniya niştimanî û kuştina fermandarê wê Fadî Hentûş. Ciwan li Kurdî Orient News. Serkirdeyê Tevgera Civaka Demokrat Ebdulselam Ehmed ragihand ku civîna lêvegera siyasî wê îro li navenda PDK Sûriyê li bajarê Qamişloyê li dar bikeve. Her wiha En Ehmed û di berdewamiya axaftina xwe de da diyarkirin ku di civînê de du komîte wê werin avakirin, komîteyek bo pêşxistina rêveberiya karê rêveberiya xweserî û komîteyek din bo şopandina mijarên leşkerî. Her li Qamişloyê îro civîna lêvegera siyasî li navenda El Partiya El Partî li dar ket û di civînê de çar kes beşdar nebûn. Hevseroka PYD Asya Ebdullah yek ji wan kesên ku beşdarî civînê nebûne, ev yek ji ber ku ew li Ferensayê ye. Her wiha nûnerê Efrînê yê serbixwe Mihemed Elî Îsa, nûnerê Pêşverû Mistefa Henefî û nûnerê Kobaniyê yê serbixwe Enter Nesan beşdar nebûn û sedema nebeşdarbûna her sê endaman nehatin nehat diyarkirin. Nûçegihanê me li Qamişloyê ragihand ku Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî Nesredîn Îbrahîm di civîna lêvegera siyasî de beşdar bû û tê de daxuyaniya ku li ser partiya wan hatiye ragihandin ku wan endametiya xwe di lêvegerê de rawestandiye bi nûçeyên derewîn bi nav kir. Her wiha hate ragihandin ku di civînê de yaseyên xwecehî û avakirina hin komîteyên komîteyan her wiha mijara avakirina hêzeke leşkerî hevbeş hatin gengeşekirin. Hate ragihandin ku Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî endametiya xwe di lêvegera siyasî de rawestand ta mijara Endametiya wê di Encumena Niştimanî ya Kurd de çareser bibe. Ji aliyê xwe ve Sekreterê El Partî Nesredîn Îbrahîm û di daxuyaniyekê de ragihand ku ev nûçe ne rast e û têkiliyên El Partî bi vê daxuyaniyê re tune ye û em ê di civîna lêvegera siyasî de ya îro li Qamişloyê beşdar bin. Belê temaşevan hêja em ê aniha biçin Qamişloyê û ji wir bi me re Cano Şekir nûçegihanê me li Qamişlo. Cano êvara te bi xêr. Civîna lêvegera siyasî giha ku çi encamên wê hene? Belê êvar baş Riyad. Bi rastî civîna lêvegera siyasî ji saet 11 sibê de dest pê kir ta weke niha ta vê gavê berdewam e. Ji xalên ku wê bêne. kirin di vê civînê de, gerek bêne geftûgokirin di vê civînê de. Xalek girêdayî ye bi pêşkêşkirina reşpelikekê ji bo tozika hundirîn ango nîzama daxilî ji bo lêvegera siyasî. Xala duyemîn xala girêdayî ye ku wê çawaniya tevlîbûna Encûmena Neştevanî Kurd bo Rêveberiya Xweser. Xala siyemîn ew a girêdayî ye bi xala avakirina hêzek hevbeş di navbera TEV-DEM'ê û ENKS'ê de. Ev her sê xal gerek hatiba geftûgokirin. Ta weke niha li gorî agahiyan hê gengeşe li ser xala yekemîn e. Yanî hê reşpelika girêdayî bi bi nîzama daxilî ve ango tozika hundirîn hê bi dawî nebûye. Belê. Belê ciwan Cano bibûre te te behsa avakirina hêzeke leşkerî li ser erdê yek hevbeş kir. Yanê sedem çi ye ku biryara vê yekê ta niha di civînê de nehatî çareserkirin tiştî diyar li ser vê yekê tune ne? Bi rastî Riyad wek niha got tê agahî li gorî agahiyan ta wek niha nêzî nêzî 14 xalan heye di reşpelika tozika hundirîn de yanî reşpelikên reşpelikek ji aliyê ENKS'ê ve ye û reşpelikek ji aliyê TEV-DEM'ê ve ye û xal bi xal tên gengeşekirin. Ta weke niha ev xalên di va reşpelika de hê çareser nebûne. Yanî ji ji ber vê yekê ji ber gengeşe bêhtir didomê ji ber ku xal bi xal tê gengeşekirin û her ser xalekê re ku erê dikin çin xala di û ev xalê ha bêhtir wext dixwin û xuyayî ku hûrgulî hûrgulî bêhtir wext dixwin ji bo vê yekê ev civîn dereng ma ta niha. Belê Cano, ti agahî li ba te hene derbarê nebeşdarbûna her du nûnerên Efrîn û Kobaniyê? Bi rastî ê ku beşdar nebûne di doj Tevdemê ne û di doj Enkesê ne. Astê Abdullah hevseroka Partiya Yekîtiya Demokrat ew beşdar nebûye ji ber ji dervî herêmê yî li Fransayê wek ku hat ragihandin. Salih Gudo jî ew jî ne beşdar e ji aliyê Tevdemê de. Herdukê ne beşdar ji aliyê Enkesê de Mistefa Henîfê yî. Ew ji Efrînê yî û Enter Ne'san e. Dibe ku ew jî ne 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 li Qamişlo niha amade ne, ne hazir in yanî ji ber vê yekê beşdar nebûne di civînê de. Belê zor spas nûçegihanê me Cano Şakir li ser van agahiyan ku tu ji Qamişloyê bi me re bû dem baş. Belê temaşevan hêja em ê aniha biçin Berlînê û ji wir bi me re ye Koman Hisên endamê Nivîsgeha Siyasî ya El Partî li Berlînê. Birêz Koman êvara te bi xêr. Ev daxuyaniya bi navê partiya we derketiye ew kes kî ne? Tê ragihandin ku perçebûnek din di hundirî El Partî de çêdibe. Çi li ba te heye agahî? Êvar baş ji te û temaşevanê hêja re. Ev ev daxuyaniya hanê nerîna partiya me bû li hember tiştê ku berî niha çêbûn û ev nerîna hanê tevayiya munezematê hizb piştî ku biryara Lijna Merkezî da xiste nav wa bi tevayiya xwe îcma kirin û em lê di lêvegeriyê de edûyeta xwe telîq bikin. Mixabin em gelekî mane bendewarê hevalê sekretêr ku vê daxuyaniyê derxê lê ew heta niha ma û çû beşdar bû dijî îrada hizb sekinî. Em mecbûr bûn vê daxuyaniyê derxin em bêjin îrada hizb vê tişta hanê dixwazê. Ev jî ne tê wateya ku em dijatiyekê li hember kesekî digirin lê ev îrada hizb ji hêlekê ve ji hêla di ve Em cihê xwe yê tebîî di hundirê Encûmena Niştimanî Kurd de dibînin, ji ber ku biryara encûmenê di derheqê hizb de gava ku biryar standin û em ji encûmenê derxistin, biryarekî ne adil bû, biryarekî hizb di merceîyê de mumesel bû, nûnerê me îttîham kirin, gereka ji me re îsbat kiribane li hêlekê û gereka me jî li îttîhama ku li ser me hatî pêkanîn em geriyabane, me jî diyar kiribane ev îttîhama hanî li ser me batil e. Belê birêz Koman yanê birêz Nasredîn Îbrahîm dibêje ku ev daxuyaniya ku derketî ku tê de dibêjin ku ew ku El Partiyê karê xwe di hundirî lêvegerê de birawestîne. Ew dibêje ku ew têkiliyên me bi vê daxuyaniyê re tune ne û ew nûnerîtiya me nakin yanê em dixwazin tişt şîrove bibe ji bo temaşevanên ku me li me a niha me dibînin yanê ev we cudabûn çêkirî di hundirî El Partî de lê lê tiştî ne zelal heye birêz Koman eger ji kerema xwe tu vê yekê zelal bikî. Birêz Koman te dengê min dibîsî? Xuya ye pirsgirêkek teknîkî heye em ê careke din vegerin birêz Koman hewl bidin ku careke din telefona wî bikin. Em ê aniha jî nûçeyên xwe berdewam bikin temaşevan hêja. Serokwezîrê Tirkî Ehmed Dawûd Oxlo ragihand ku operasyona aştiyê bi bo çareserkirina doza Kurdî û rûbirûkirina terorê berdewam e. Her wiha û di hevdîtineke telefezyonî de li gel kenaleke Tirkî Oxlo anî ziman ku em dixwazin ku di civaka Tirkî de çek û teror werin rawestandin û nabe tu alî helwesta xwe bi darê zorê ferz bike. Hevdem Oxlo da diyarkirin ku di sala 2013 de ti aliyan ti aliyên di ji derveyî Tirkiyê beşdarî operasyonê nebûn. Çok daha zor şartlarda oraya gitmiştik ama gitmekten vazgeçmedik. Şu ana kadar da gördüğüm kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanımız da gitme iradesini sürdürüyor. Hate ragihandin ku şandeya Parlamentoya Herêma Kurdistanê çû Amedê û bi hevserokên şaredariya bajêr Firat Anle û Kultan Kaşanak re civiyan. Agahiyên bêtir li ser vê mijarê di vê raporê de. Îro şandeka Parlamentoya Kurdistanê seredana bajarê Amedê yê Bakurê Kurdistanê kir û bi hevserokê Şaredariya Amedê re rûnişt. Berdevkê Şandeya Parlamentoya Kurdistanê Elî Halo diyar kir ku Amed bajarê Şêx Seîd e, ji ber wê jî ew girîngiyê didin têkiliyên Başûr û Bakurê Kurdistanê. Elî Halo wiha axivî, Têkiliyên me yên siyasî gihiştine asteke baştir. Em dixwazin di warên kulturî û civakî de jî têkiliyên xwe baş bikin. Her wiha hêviya me ew e ku Kurd di rewşa nû ya ku li Rojhilata Navîn de derketiye holê, bi karên zêdetir bi hev re di warên siyasî, netewî, civakî û kulturî de kar bikin. Wî parlamentorê Başûrê Kurdistanê behsa şerê DAIŞ jî kir û got, DAIŞ her zêde rika xwe berdaye Kurdistanê wiha got, Ji ber wê jî divê em yekêtiya xwe ya netewî çêbibikin. Serkeftina me di Kobanê û Kerkûk û Mexmûrê de tê wateya serkeftina demokrasiyê. Hevserokê Şaredariya Amedê Gultan Kişanak jî diyar kir ku seredana şandeya Parlamentoya Kurdistanê ya Amedê gaveke mezin ji bo xebata demokrasiyê. Kişanak anî ziman ku xebata azatî ya Kurdan tê ji hemû Rojhilata Navîn re azatî wek hevî bîne û got, Ev jî di şer û berxwedana li Şengalê, Kobanê û Mexmûrê de ya li dijî DAIŞ'ê hate dîtin. Şanda Parlamentoya Kurdistanê ji Elî Halo, Salar Mehmûd Mihemed Elî Yasîn Taha, Êvar Îbrahîm, Necîb Letîf Ehmed, Kemal Yelda, Behar Ebdulrehîm, Perwe Elî Hemî, Armanc Osman pêk hatibû. Tê texmînkirin ku ev şande piştî Amedê wê berê xwe bidê Kobanê jî. Belê temaşevan hêja em ê aniha biçin Denîmarkê û ji wir bi me re ye birêz Muhsinê Seyda nivîskar û rêvebirê malpera Medarat Kurd. Birêz Muhsin êvara te bi xêr. Êvar baş. Birêz çima bajarê Amedê hat hilbijartin ku seredana Herêma Kurd şandeya Herêma Kurdistanê li wir bibe? Bajarê Amedê wek em dizanin li cem Kurda îro wekî sembolekê ye. Bi rastî ne tenê li cem Kurda jî êdî heta gelek car em ji siyasetmedarê Tirk jî dibihîzin dibêjin pirsa Kurdî û aştiyê û çareseriya pirsa Kurdî li diyar di Diyarbekirê re derbas dibe. Par hûn hûn tev dizanin berêz Serokê Herêma Kurdistanê Serok Barzanî û Serok Wezîrê Tirk hîngê Erdogan li Diyarbekirê hevdû dîtin. Ev bajar li nava Kurda wekî paytextek sembolîk tê naskirin û giraniyek Kurdî di wir de heye wek siyasetmedarên Kurd. Ji bo vê jî çûna Diyarbekirê ne tiştekî seyr û balkêş. Belê. Birêz Birêz Mihsên di nirîna te de. Armanca vê seredanê çi ye û vedenga wê wê çawa be li li di hundirî civaka kurdî de, em bêjin civaka kurdistanî de? Her wiha çi plan li ba Herêma Kurdistanê hene ku şandeyek ji Herêma Kurdistanê diçe Amedê? Em hêvî gelek hêvî em gelekî ji ev seredan ku çêbe em gelek hêviya jê dikin. Ev wile yên ku li piştî wê bin û yên berî wê heger hêviyê wê jî çi be ew heta niha gelekî ne diyar in. Lê ê em wek miletê Kobanî ji bo me girîng îro tiştê ji bo milet ji bo milet piştî vê rizgarkirinê ku milet vegere bajarê xwe kar û îşê xwe em hêvî dikin çi seredanek bê Kobanî wekî tiştekî sereke û amadebaşî ku milet çawa zûtirîn wext vegere malên xwe. Ev ji bo me em gelekî hêvî dikin ku di riya vê şandeyê re dengê miletê Kobanî bigihê herêmê jî û bigihê deverên dî jî ku miletî dî vegere. Min dixwest ez li ser vê mijarê jî ji te pirs kim. Tê xuyan tê ragihandin ku ev şande wê piştî seredana Amedê bike wê biçe Kobaniyê jî. Yanê çi ew çi dikare alîkariya Kobanê bike di rewşeke wek rewşa Kobanê a a niha giştiye vê astê? Kobanî bi hewceyî her rengê alîkariyê ye. Belê. Kobanî berî berî ku wêran bibe û xerab bibe jiyan lê nedibû. Çawa piştî wêrankirinê wê jiyan lê bibe. Ji bo vê jî çi alîkarî hebe, çi rengê alîkariyê hebe miletê Kobanî îro bi hewce ye. Piştî ku Kobanî hate rizgarkirin eger miletê wê zûtirîn wext venegere ev rizgarkirin wê bimîne rizgarkirinek nîvcoyî. Ji bo ji ber ku milet îro dixwaze êdî vegere yanî piştî ev şahiya ku bi rizgarkirina Kobanî çêbû heger milet venegere ji bo vê jî ev şande gelekî li pêş gelek tiştên tên xwestin. Mesela avakirina Kobanî tiştek mijarek sereke ye ji bo miletê Kobanî. Ne tenê em hêvî dikin ziyaret seredanên ku bên Kobanî ji bo helwestekê binivîsînin ya ya tomar bikin bisecirînin. Em hêvî dikin ev seredan bi rastî êşên milet bibihîzin ka pêdiviyên wan çi ne. Yanî kêmî bajarekî wek Kobanî bajarekî xelkê wê çandiniyê dike ji bo debra xwe bike. Berî demekê malek derbas bûbû bombe bi wan de hatin teqandin nikaribûn çandiniya xwe bikirana. Ev kesên muhendisên ê ji bo mayînan rakin bi hewce ne, paqijkirin, kehrebe ku bajar şên bibe ku milet vegere. Belê zor spas Brêz Mihsinê Seyda nivîskar û rêvebirê malpera Medarat Kurd ku tu ji Denîmarkê bi me re bû dem baş. Bultena me berdewam e û piştî navberekê. Li Amûdê kameraya Orient News çîroka apê Mihemed Seîd dişopîne. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام من فقدوا حقهم في الكلام قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Li Kobaniyê rizgarkirina gundan berdewam e û li Qamişloyê di navbera şervanên YPG û çeteyan de pevçûn. Bi beşdarbûna El Partî civîna lêvegera siyasî li dar dikeve û mijara dûrketina sê partiyan ji ENKSê bê çare dimîne. Serokwezîrê Tirkî dibêje ku operasyona aştiyê bo çareserkirina doza Kurdî li Tirkiyê berdewam e û şandeyek ji Parlamentoya Herêma Kurdistanê digihe Amedê. Serokê Îtîlafa Sûrî Xalid Xoce ragihand ku rejîma Esed biryara wêrankirina bajarê Domayê bi mûşek û firokeyan standiye. Her wiha Xoca tekez kir ku di encama van komkujiyan de bêtirî 100 kesî jiyana xwe ji dest dayî û deh ji wan birîndar bûn. Hevdem û bi dehan birîndar ketine. Hevdem Îtîlafa Sûriyê tawanbariya rejîma Esed kir ku hêzên rejîmê bi mûşekên bi mûşekan malên sivîlan topbaran dikin û banga civaka navnetewî kir ku di zûtirîn dem de komkujiyên Esed derheqê sivîlên Dûmayê birawestîne. Li rojavayê gundewarê Şamê, Artêşa Azad ragihand ku wê di xefkekê de li eniya bajarokê Dêrma kir. Bêtirî 40 ji milîşeyên Şîî û Hizbullah kuştin. Her wiha çalakvanan parçeyeke vîdeo belav kirin ku tê de li bajarê Dareya Artêşa Azad tirimbêleke leşkerî ya rejîmê tê kişkandin. Serokê Artêşa Îslam Zehran Elûş li ser kenala El Cezîrê ragihand ku hêzên wî di topbarana xalên rejîmê de li Şamê berdewam in û ew bersivê li ser komkujiyên rejîmê li bajarê Dûmayê didin û da diyarkirin ku hejmara mûşekan li ser bargehên rejîmê wê bêtirî şehsidî bin. Li Helebê li taxên Seyfiddewlê, Salaheddîn û li nêzî Mizgefta El-Resûl El-Azam pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn. Her wiha li taxa El-Meydan, Artêşa Azad avahiyeke rejîmê bi mûşekên hawnê armanc kirin. Di heman demê de li taxên El-Xalidiyê û El-Eşrefiyê pevçûn di navbera her du aliyan de derketin holê. Her wisa li bakurê gundewarê Helebê, Artêşa Azad xalên rejîmê li girê El-Meyasat bi mûşekan topbaran kirin, bê ku encam were naskirin. Li gundewarê Der'ayê, Artêşa Yekemîn ya Artêşa Azad ragihand ku wan 20 ji leşkerên rejîmê kuştin û sisiyên din dîl girtin. Her wisa li bakurê gundewarê Der'ayê, Artêşa Azad di nava pevçûnan de Hejmarek ji mekanîzmên leşkerî yên rejîmê têk şikandin. Di heman demê de li kevîka girê El-Elaqiyat li bajarokê Keferşemis pevçûnên tund di navbera her du aliyan de qewimîn. Ji si salî ve erebeya wî hevala wî bû û ew vêre li hemî kolanên bajarê Amûdê digeriya. Her wiha piraniya nişteciyên bajarê Amûdê wî nas dikin. Apê Mihemed Seîd Risînî yê 75 salî xwest ku çîroka xwe ji temaşevayên Orient News re bibêje. Nûçegihanê me Ciwan El Kurdî seredana wî kir û ev rapor ji me re amade kir em temaşe bikin. Bi van dest û nigên betilî, bi vî laşê westiyayî, kolanên bajarê Amûdê bi ereboka xwe gav bi gav digeriya, ji 30 salî de û ta niha. Apê Mihemed Seîd Risînî 75 salî ji nişteciyên navdar li bajarê Amûdê. Ji ber ku ereba wî li ber deriyê her welatîkî ji Amûdê sekiniye û her kesî ji fêkî û şînkayiya wî xwariye. Sêz vegeriyam ji Beyrûdê vê derê, min ji xwe re erebokek kirî û ser wê erebê ez şixulîm. Ez şixulîm û şixulkî min dikir ez ez digeriyam elatûl wek sewah Amûdê hare bi hare, hare bi hare heya ez teabîm. Ji destê sibê de berê xwe dide bazarên şînkayiyê û bi dûv re dest bi gera xwe dike. Lê ji ber nesaxlambûna wî tunduristî ew nema wek berê dikare kar bike. Ez dirim sûkê sibê zû carna saet heft û nîv heşt neh ez bi rê de rûdinêm heya ez bidaeta xwe difiroşim carna nafiroşim carna rokê derdikevim carna rokê dernakevim bi rê de ez çar şeş carî ez rûdinêm. Apê Mihemed Seîd karê siyasî jî kiriye. Ji destpêka Partiya Pêşverû ew endam e. Her wiha tevî zehmetiya rewşa wî lê ken û henek ji ser lêvên wî narin. Ez 15 salî bûm ez ketim hizbê. Û ez qebûl kirim û ez bi hizbêr mam. Ev sûret jî fetrakê em çûn we'z didan me û ji me re reqandê û kêfa me gelkî ji Ustaz Hemîd Ritê sekreterê hizba me yê ji ewila hizbê heta el-an we setebqa îlel ebed. Belê, barê apê Mihemed Seîd girantir bûye ji ber nexweşiya hevjîna wî û ti kes tune ye ku alîkar be pê re. Ya farîc el ferec ya alî bela derec. Û ez di fiqrê de bi'se el fiqru heya aniha. Navê min Mihemed Seîd e, ez Mihemed Şeqî me. Mihemed Teîs Mihemed Şeqî yî. Ser vî halî de piştî ku ez ketim vî halî pîreka min îca şelel lê xist. Şelel lê xistî îro sê ro çar ro li erdê yî nekare ne rabe ne rûnê û kes tune li ber destê wê na. Kamê çilo bikin ya Rabbî ya Îlahî. Em xwe hêvî dikin Xwedê Teala musaeda kê hawakî terîqana de tişkî de hema li me bê rehmê. Ji bêhtirî 50 salî tevî karê siyasî bûye. Lê belê kanîn partî û her kesên berpirsyar ji halê Apê Mihemed Seîd. Apê Mihemed Seîd tevî temenê dirêj û laşê giran û destên teebî, lê ew dikarîbû ta niha bi vê erebokê li hemû kolanên Amûdê bigere, ji ber ku hewceya peydakirina kepa xwarinê biçûk û mezinan nas nake. Ciwan Kurdî Orient News, Amûdê. Li bajarê Dirbêsiyê li navenda Hemîd Sîno pêşengeha pirtûka kurdî li dar ket. Nûçegihanê me Se'dûn El Sîno seredana wê kir û ev rapor ji me re amade kir. Li navenda Hemîd Sîno ya Rewşenbîrî li bajarê Dirbêsiyê ya bi ser Partiya Dîmoqratiya Kurd li Sûrî El Partî, pêşengeha pirtûka Kurdistanî ji aliyê navenda Aso ya Çanda Kurdî dest pê kir. Û bi rastî armanc û omîda me ku ev pirtûkên ku bi zimanê kurdî û li ser mêjûa kurdî û kultura kurdî çi roman be, çîrok bên, min dixwest ez raveyî Miletê xwe bikin xwendevan û çalakvanên rewşenbîriya kurdî li Rojava em çalakiyek xurt bikin. Ev pêşengeh wê sê roja li Dirbêsiyê berdewam bike. Di vê pêşengehê de bêhtir ji 700 pirtûkî li ser dîrok û çanda gelê Kurd bi zimanê Kurdî û Erebî tê pêşkêşkirin. A rastî em zanin di çi civaka çi miletî de bi tê naskirin bi nivîskarê xwe bi tiştê bûyerên bûyî hatiye nivîsandin. Ji ber rengê çi miletî hebe di pirtûkî wî dixuyanêne. Pirtûkên ku hatin çapkirin û di vê pêşengehê de hatin pêşkêşkirin li ser mijarên siyasî, aborî, hunerî, çandî û şoreşên azadiyê diaxivin. Hedefa me ji vekirina vê mehredê fêde gobigê xort û qîzê me û nas bikin ji kevin de heta ana çiqase muamere û çiqase meşakil bi ser serê miletê me dihat û yanî dîsa ez ê dibêjim vekirina van mearida û ji bo ku xort bên şecandin ew û qîz li ser xwendina kitêba û vegera wan ji tarîxa wan rî. Ji destpêka vê pêşengehê miletê Dirbêsiyê bi hemû pêkhatiyên xwe yên siyasî, civakî, rewşenbîrî û rêxistinê ciwana serdana navendê kirin ta ku di riya pertûkan bigihên ramanê xwe ji zanistiyê. Nivîskar û rewşenbîrên Dirbêsiyê daxwaza vekirina pirtûkxanak fermî li bajar kirin. Ji ber ku nerîna wan di vekirina pirtûkxanak fermî ew ê bandora wê ya erînî li ser pêşketina civakê li bajar hebe. Se'dûn Sîno Orient News, Dirbêsiyê. Bajara Bazara Sûtemeniyê li bajarê Hesekê wek projeyek nû di sala 2014 de hate avakirin û ev yek di dema ku benzînxaneyên taybet bi karê xwe re nedibûn. Di heman dema ku rejîma Esed mazot û benzîn bi nerxekî pir buha difirotin. Mijara sûtemeniyê li Hesekê çi ye? Di rapora nûçegihanê me Homan Cezîrî de. Bazara Sûtemeniyê yek ji bazarên ku di destpêka sala borî de li Hesekê hat avakirin. Di dema serdana vê bazarê de û şopandina karûbarê kirîn û firotinê, hat xuyakirin ku avakirina vê bazarê yek ji projeyên Şaredariya Hesekê bû û li gor nerîna bazirganan, kirîn û firotin li vê bazarê bêhtir karê wan bi rêxistin dike. Berê ser seyarat şixulîn, nav beled bû, me benzîl difirot, me gaz difirot, me mazot difirot. Ana bûyî ev sûka xas bi me, em tê di mirtah in, em tê di gelkî di mirtah in, firotinayê xweş e, baş e. Em derdikevin, derin û tên, sûka me gelkî baş e, xas bi me yê, em tê di mirtah in. Di vê bazarê de hemû beşên sotemeniyê berdest in. Mîna mazot, gaz û benzînê. Ma gelo bazirganên vê bazarê bi çi awayî bazirganiyê dikin û her wiha jêderên kirîn û belavkirina sotemeniyê ji ku derê ne? Em ticar in. Em dirin ji Rimêlan tînin. Teban em ji ticara dikirin mazot û benzîn û gazê û mazota xwe em têr vir difiroşin 8 û nîva û benzîna me bi 11 û gaz jî nefsa se'rêyî û teban es'arê vir û ê sûkê jî ferq e. Sûkê buhatir e, es'arê vê dekê xweştir in û çêtir in. Kêmbûna alavên sotemeniyê û buhabûna nirxên wan bûye pirsgirêkek. Ta giha astekê ku benzîna Sûrî bi nirxekî pir buha li kolanan bê firotin. Lê danheva van bazirganan û avakirina bazareke taybet bi karê wan ji projeyên şaredariyê bû. Ma gelo armancên sereke ji vê projeyê çi bûn? Ev sûkaya me ava kir, wextê gazî hikûmetê nema li karê xwe sekinîn, nema mazot mazot nema, benzîn nema, ti mewadê me yê petrolî neman. Ev sûkaya me ava kir, di riya hereqatê ê ji Rimêlan ji me tê, ana em didin ticara, ticarê didin milet û yanî em dibin înşeallah ev meşrûeya em ê hîn jî pêş xînin. Em dibên înşeallah em ê wek bê yanî berakiya ji war çêkin, em ê nîzamek mueyen ji war de, nîzamek ji wilo çêtir piçkekî hînakê milet dûrbûnekê dibînin ji vê sûkê, em ê wan nêzîktir bikin înşeallah. Di dema ku benzînxaneyên taybet bi tevahî hatine girtin û pêdiviyên xelkê bi alozî û buhayî tê bidestxistin, diyar e ku her wesayetek barkirî bi sotemeniyê li vê bazarê dikare bi rola benzînxaneyekê rabe û kirîn û firotin li vê bazarê bi hêsanî tê kirin. Ji bajarê Hesekê bo Orient News, Homen Cezîrî. Piştî şerê DAIŞ'ê bi ser Kobaniyê û gundewarê wî de û di wêrankirina herêmê bi tevahî welatiyên bajêr neçar man ku li dervey Sûriyê karê xwe bikin û yek ji karên wan yên sereke sazkirina xerrazeyên kolandina bîran e û li bajarê Birsûsê yê Tirkî dest bi vî karî kirin. Lê ew rastî problemên Problema tinebûna kaxeza rûniştinê ango îqametê tên û ev yek ji bilî rewşa wan ya xirab li Pirsûsê û bihabûna pêdeviyên jiyanê her wiha kiriyên malan bûye problemeke din di rapora Welat Bekir de agahiyên bêtir. Piştî neşteciyên Kobanê bûn penaber û wêranbûna rewşa sazkarî li welatê wan bi tevahî, Li aliyê din, bihabûna pêdiviyên xwarinê li Tirkiya, hem welatî li derfetên kargeriyan. Çêkirina xerazan karekî sereke ye li cem welatiyên Kobanê. Ji ber va sedeman bi dehan ji wan dikan vekirin ji bo çêkirina xerazan li bajarê Pirsûsê. Me dikan li vê dergê vekir, em bû çar pênc mehne em riviyan hatine vê dergê. Me îşî vê dergê çetin e û ne kar ne îş li vê dergê em mecbûr bûn me rabû li vê dergê mehel vekir. Me got em li vê dergê bes kar mesrefî zarê xwe derxin karî xwe yanî meîşî zarê xwe derxin. Va firoşgehan derfetên kar peyda kirin û gelek ciwan bi kar kirin. Piştî ku rê li pêş wan hate girtin ji bo bicîkirina xwarina malbata xwe. Em hatin li vê derê ferz heme ji me re vebûn. Em Sûriyê hatin li vê derê bêkar man, bê şixul man. Em li vê derê rezîl bûn. Konan da dewan em rezîl bûn. Îdê va dikanê Sûreriyan li me re verê derê vekirine anî pir ji me re xweş kirin. Ferz heme li me re vekirin. Ne va dikanê Sûreriya bana em ê bêçare bana. Vir rezîl bûn em vê derê. Tinebûna kaxetên îqamê pirsgirêkeke mezin e, ji ber wê jî zagonên Tirkî astengiyan li pêş va karkiran çêdike. Wala li Sûriyê me xereze çêdikirin, me dişandine Iraqê, Cezayir, Mexribê, ewraqê me hebûn me kamû bişandana. Li vê derê em hatine em çêdikin me neynin em çêkin ewraq tine tiştek tine em nikan bişîne derva. Derva re nikan bişixulin, şixulî me li vir sekinî em pir nikan bîna Sûriyê me li Kobanê çêdikir kê derê dixwast me dişandê kê. Tê zanîn ku çêkirina xerazan Kobanê pê navdar e li Sûriya û li hin welatên erebî û tê texmînkirin ku çêkirina xerazan berhemên xwe yî salane. bêhtirî 100 milyon dolar e. Lê piştî bûyerên Kobanê ev jêdera aborî rawestiya. Bêhtirî 3000 karkir û welatî di çêkirina xereza de li Kobanê dixebitîn û ew jêdereke aborî girîng bû ji wan re. Lê piştî bûyera Kobanê ew jêdera aborî hate girtin. Welatî neçar man ku firoşgehên bi vî rengî ava bikin. Lê heger bûyera Kobanê di demekî nêzik de çareser nebe wê bi dehan firoşgeh bi vî rengî werin vekirin. Welat Bekir, Orient News ji bajarê Pirsûsê. Ji navçeyên Kurdî li Sûriyê me ev çend kurtenûçe ji we re amade kirine, em temaşe bikin. Konê Çand û Hunerê ku li Kampa Newroz ya bajarê Dêrikê ji bo zarokan hatiye vekirin, di warê mozîk, govend û şanoyê de weke dibistaneke rol dilîze. Akademiya Ferzad Kemanger a Ziman û Wêjeya Kurdî li herêma Efrînê, dewreyeke perwerdeyê bi navê Çand Welat ku ji 29 mamosteyên ziman pêk tê da destpêkirin. Piştî banga Desteya Jinû Avakirina Kobanê, îro şandeyek ji Odeya Endiziyarên Amedê derbasî bajarê Kobanê bûn. Di nav projeyên xizmetê şaredariya bajarê Qamişlo sê xetên sereke yên avê ku xira bibûn çêkirin. Komeleya Mafê Mirova ya Orkêş ku du meha berê li Amûdê hatibû avakirin, navenda xwe vekir. Li bajarê Dêrikê, tramvaya futbolê ku Tevgera Ciwanê Şoreşger bi alîkariya Desteya Ciwan û Spor ya Kantona Cezîrê dabû destpêkirin bi dawî bû. Li dawiyê em herin ser nûçe. Li Kobaniyê rizgarkirina gundan berdewam e û li Qamişloyê di navbera şervanên YPG û çeteyan de pevçûn. Bi beşdarbûna El Partî civîna lêvegera siyasî li dar dikeve û mijara dûrketina sê partiyan ji ENKSê bê çare dimîne. Serokwezîrê Tirkî dibêje ku operasyona aştiyê bû çareserkirina doza Kurdî li Tirkiyê berdewam e û şandeyek ji Parlamentoya Herêma Kurdistanê digihe Amedê. Bulten bi dawî hat dem baş.